Anha em li bajarê Hesekê ne li taxa Ezîziyê. Em dixwazin li ser rewşa avê bişopînin. Destpêkê birayê me ji vê taxa hanê em dixwazin tu biaxive rewşa avê anha çawa ye li taxa Ezîziyê. Bi Xwedê av her çar roj e qut dibir ser me piştî çar roja av tê dinya germ e havînê zehmet me dinya germ e mukeyîfatê xwe çêkir bi Xwedê av têra vexwarê nake. Em mecbûr in tên ava bîra dibin dixin mukeyîfata ji bona ev însanana bicemidin. Bi Xwedê zehmet gelkî dinya germ e. Heraret bi 50 em nahemilînin. Û zehmet em dixwazin hebkî bikin du roja av bê xem nake. Ne bi çar roja çar roja zehmet. Em temena dikin li vê şebê biner şeb feqîr e û li vê şeba me biner şeba me gelkî feqîr e feqîr e. Yanî ez mak ser me heye em ne mirtah in. Tamam ez spasiya te dikim. Biraya wek em dizanin ev çend roj wilo germek zêde. Ev germa han û mukeyîfê avê ez xwazim tu ser vêya biaxivê. Germ meha Temmûzê de hûn zanin meha Temmûzê yanî dikaribî çilê havînê yî heraret wela dikê 50 û ema têqame bi zat belkî dibî 55 jî yanî elmiyen ev xet jêr dibên coğrafî gelkî germ e û tew li sû el hez wextê ku kehreba tune be av tune be û ê derguşê wan hebin yanî musîbe gelkî mezin e. Kehreba çê di wed'ê kehreba meqbûl be av tune yî. Av hebe kehreba tune yî. Em diqedirîn taban zurufê ezmamey Sûrî yanî em hêvîn înşallah ê weda xweş bibe. Spasiya te dikim birayo. Ji kerema ter pişkî vir diwer ez xwazim ter biaxivim. Çima yanî av wilo kêm dibe di nerîna te de em dixwazin ser avê te biaxive û ana ava xwe hûn çilo dadigirin gava qut bibe. Gava gav qut dibe wela em berê xwe din bîra ava te ji bo mukeyîfata ji bo ji bo malê ji bo karê xwe pîre karê xwe pê dikin rê ji bo wilo ava bîrê wexta wekî din av zivistana av bêtir heyî. Havîna dinya gelkî germ û av qut dibe av kêm her sê roj roja çara tê carna. Tenas kir wilo gelek tedel miletê ji aliyê avê de bi hêvîna min belkî ino karibin bikin her du roja yanî. Tenas kir û wek berî me cîranê me jî got wedê zerfê beled jî taban wedê Sûrî ezma Sûrî jî heyî. Tenas kir û av kêm yanî bi seraha. Spasiya te dikim. Spasiya te dikim birayo. Wek me dît axaftina van welatiyên taxa Ezîziyê bi rastî tevî ku germa havînê kêmaniya avê heye ev jî aloziyekê ji wan re çêdike.